Mary û Ayad ku niha a wiha bi çavên hev de dikenin û bîranînên xwe yên bextewarî û gihîştina mirazê xwe tomar dikin, ezmûneke girîng ya civakî li dû xwe hiştine. Ji ber ku Mary ya rojnamevan Krîstiyan û Ayadê parêzer jî misilman e. Piştî çar salên pêwendiya evînî wan biryar daye da jiyana xwe bikin yek û bizewicin. Lê nêrîtên civakî û cudahiya ayînî her tim bo ciwanên wiha dibin asteng. Ji bo Mary û Ayad jî her şîretên neyînî hatine kirin ji hêla derûdorê ve. Lê wan ew ezmûn bi rêbazeke serdemê çareser kirine. Her tişt eşkere, bi qanûn û yasa cî bi cî kirine û malbatên xwe jî qaneh kirine û zewicîne. Malbat teban kêşeya wan a digel me wek kesadî nebîye. Yanî kesadiya min kesadiya wê, ne malbata min ne ya wê. Lê belê kêşe çi da bî? Kêşe hindê da bî ku xelk, civakê me bi çavekê dî dê sehke dê. Yanî civak nerînî sehk dikin vî tiştî. Civak dê bi çavekê dî sehke di herdu malbat. Yanî ev tişte teqrîben yêkem car e bi aşkerayî bê dikinê. Dê xelk yanî dê nefsiyeta we nemirta bit. Hîn dê tûşî gelek arîşa bin. Îhtîmal e mala min ev nesîhete hem hemî gaval min. Yanî tu dê tûşî meşakila bê. Eger wek kesatiya we me çi mişkîle digel we nînin lê li vê rê hîn dê tûşî kêşa bin. Ev e bî şîreta wan ya serekî. Lê pêçewane ez dibînim yanî piştî me zewac kirî û wêna vîdeo belav bîn xelkê gelek gelek erênî bîn û pîrozbahiyê pêşwaziyaka gelek a can vekir. Zewac û bihevrebûna wan bi taybetî li ser medya civakî dengekî zêde bi xwe re aniye û bo mînakên wiha jî bûye modelekê. Helbet malbatên her du aliyan jî pêşî bi guman nêzîkî zewaca wan bûne. Lê piştî ku her du jî bi îrade û biryarên xwe rabûne, malbat jî beşdarî proseya wan ya zewac û bextewariyê bûne û mirazê wan çûye serî. Merî û Ayad niha li Stenbolê li meha xwe ya hengivînin. Lê helbet ezmûna wan bi dawî nehatiye. Eger sibê zarokên wan çêbibin, gelo wê misilman bin yan krîstiyan? Him ji bo vê pirsê him jî ji bo siberoja zewaca wan, haziriya ku ew dikin yasa û qanûnên Iraq û Başûrê Kurdistanê ne. Ew dibên wê her tişt bi qanihbûna dilxweşî û rêdana yasayî be. Eger keçeka mesîhî şûyî bi kurekê Musulman biketin lê bi pêçewane eger kure yên bêjîn kiçeka musulman şûyî bi kurekê mesîhî re bi vê re rêgiriyê dikin yanî em dixwazîn ev destûre bihête rastvekirin. Me heqê biryarê hey me heqê hey em jiyana xwe wekî xwe bijîn û em bibîne nimûneyek êdî em nabêjîn em pêl civakî bidanî nexêr em keltûrê xwe yanî ew tiştên ku keltûrê me pê gotî em ji keltûrê borînin keltûrê hîç rêgiriyek li hinde nekiriye ku du ayîn pêk ve zewacê bikin yan heval jî bin. Me mesele wextî bo mal gotî me got herî giş me dê li ser ayînê xwe mînîtin. Ne ez ne kur em ayînê xwe nagirin ji ber ku ayîn rewişt e. Bo me aşkera kir êdî em bêjine civakî bihêlin her însanek weke xwe bijîtin. Her însanek bi xwe biryara xwe bidit û em her du jî temenî mezin in. Em bi xwe di naxê xwe de divêt evê tiştî yanî ya ku dibêjîn vê meselê hel bike nabîtin civak ji tirsa civakî filan tiştî neke ji tirsa civakî dî van qeyd û zincîra vê ev qeyd û zincîra divêt bihêne şikandin. Mêrî û Ayat bi destê hev digirin carna berê xwe didin mizgeftê da bi zimanê misilmanekî bang li Xwedayê xwe bikin û carna jî berê xwe didin kenîseyekê da bo bexteweriya xwe Vê carê jî bi qewlê krîstiyanî bang li Xwedê bikin. Weke tê zanîn li Kurdistanê bi taybetî jî li Duhokê hejmareke zêde kurdên krîstiyan hene û hemahengiya di navbera kurdên misilman û grûbên din de jî bo cîhanê dibe mînakeke balkêş. Zewaca ciwanên ji ayînên cihê jî hemahengî, pirrengî û yekbextiya Kurdistanê geş dike. Li wan welatan ku modern bin û pêşketî bin ji hêla şaristanî ve ew babetên wiha hêjeyî nûçe û xeberê nakin. Lê ji ber ku li cem me li vê erdnîgariyê li Rojhilata Navîn tiştên kevneşop û nêrîtên berê dikevin pêşiya şûkirina kesên ji. Ol û ayînên cihê carna arêşe jî derdikevin lê bi gotineke tirkan eger du dil yek bin kadîn dibe seyrangeh. Ronî Stêrk, Rûdaw, Stenbol.